Gelî xwişk û birayê bisilman şevnivêj paşî nivêja Eyşa dest pê dikin. Êdî wextê wan şevnivêjan e heta wekû bangê spêdê û bêjîn fecr dest pê diket hemî wext e. Lê belê wextê dîmahîkêş hemiyê xêrtir û baştir e. Yanî sêkiya şevê û axîrî şevê. Şevnê jî hemî du rik'et du rik'et in. Hemî du rik'et du rik'et in yanî heke te wêt şevnêja bikey du rik'et du rik'eta dikey heta digehiye wîtir. Wîtir ca çi rik'etekê bikey çi sêya bikey çi zêdetirî bikey heta 11 rik'eta wan ne jî bikey her dirust e. Lê belê Me divêt em hindek behsê xêra şewnivêja bi am bikeyn. Şewnivêj yekem car bizane Rebul Alemîn ew kesê şevê nivêja diket zor methawiya kire. Dibêjî tetecafa cunubuhum anil medaci yed'ûne rabbehum xewfen we tema'a we mimma rezeknahum yunfiqûn. Ew kesêt ku şevê nivînkê dixwe dihêlin. Teniştê dixwe li senivînkê dixwe radiken û diçin destnivêja telgirin û temahiya behişta Xwedê de û rehma Xwedê û tirsiyan ji cehnema Xwedê û xezeba Xwedê radibin wî karî dikin Rebûlalemîn medha wan diket. Ji dibêjît fela te'lemu nefsun ma uxfiye lehum min qurreti e'yunin cezaen bima kanu ye'melûn. Çi nefsek nizanît ka Xwedê çi bo wan hazir kiriye li qiyametê. Hende ecr û kirêya wan ya zor e. Paşî bizanîn şewnivêj elametêt mirovê mutteqî û ji Xwedê tirs in. Rebûlalemîn behsê mutteqîna diket çend sîfetêt wan dibêjîtin di Qur'ana pîroz de sûreta Zariyat de dibêjît kanu qelîle minel-leylî ma yehceûn. Ew di şevê de wan hindek wext têla bo nivêjkirinê, bo şev nivêja. Ew nîşanê di mirovê ji Xwedê tirs û mutteqî ne. Paşî bizanin her kesê şev nivêj kirin dige kesekî ku neket di ne yek pilê û derecê de ye. Ew ê şev nivêja diket dereca wî mezintir e. Emmen huwe qanîtun ana el-leylî sacîden we qaîmen yehderul axirete we yercû rehmete rabbîhî qul hel yestewî'l-lezîne ye'lemûne wel-lezîne lâ ye'lemûn. Ew kesêt radibin şevê sucda bo Xwedê diben ji pê we radiwestin beramber û Rebbu'l-Alemîn tirsa Rebbu'l-Alemîn a di dilê wan de. Ji axîretê ditirsin û rehma Xwedê jî reca wan ew e ku bigehinê behişta Xwedê ye. Ew kes wekî yek nabin, ew ê rehma Xwedê dinasin û Xwedê jî dinasin û zanin ka kirêya şewnwêja çend e, nek wekî wa kesan in ew kesêd ku nezanin xêra wan şewnwêjane çend e. Bizanin. Şevnwêj ji hemî niwêja xêrtir in paşî ferza. Efdelusselati ba'del ferîzeti selatul-leyl. Baştirîn û çaktirîn niwêj paşî ferza, bizanin Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem wê gote şevnwêj in. Yanî hîç niwêjek ji ferza mezintir nîye. Paşî wan şevnwêj hemiya bi xêrtir û mezintir in.